Dem baş temaşevanên me yê hêja, em îro were ne li tabûrekê ji tabûrên Yekîniyên Parastina Gel di kantona Efrînê de. Em ê bi hev re jiyana vê tabûrê nas bikin, perwerdeyê ku tê dîtin, amadekariyê tên kirin ji bo parastina vê herîmê û her wiha jiyana şervanên YPJ û YPG îro je ne di vê tabûrê de ka em bi hev re nas bikin, çawa di vê tabûrê de jiyana xwe berdewam dikin. Roj baş! Sağ Rast! Amde be! Rast! Amde be! Tekbir! Taxima Şehîd Avesta hejmar heşt heşt li emr nêrnêwa damade ne ser leşgerên. Taxima Şehîd Elî Zerî yek yek emr nêrnêwa damade ne ser leşgerên. Taxima Şehîd Elî Zerî heye heye emr nêrnêwa damade ne ser leşgerên. Rast! Amde be! Şiyar be! An serkeftin! An serkeftin! An serkeftin! An serkeftin! Em ê niha bi hev re jiyana şervanên Yekîneyên Parastina Gel nas bikin. Ji sibehê de heyê dane îvarî rojê xwe bi çi rengî derbas dikin. Dem baş? Dem baş. Navî te bi xêr? Navê min Sariya. Sariya tu wek şervanik YPG û wek şervanik ji Yekîneyên Parastina Gel tu çawa dikanê ji me re û ji temaşevanên me re Parva bike wîn çawa jiyana xwe derbas dikin ji sibehê de heya dana îvarê. Em jiyana xwe dest pê kî em sibê serê sibehê re dibin em dirine îctîmaê saet pênca pişt re em dirine sîporê em sîporê xwe dikin em pişt re tên nanê xwe dixwin em dikevine perwerdeyê xwe eskerî yanî jiyanê me rojane em yanî perwerdeyê eskerî dibin. Û piştî yanê perodî derdikevin zaten heval yanê îstîrehet dikin. Zaten yanê em voleybolê lîzin û em morala çê dikin em derdikevin meşê şevê û yanê heval carna şantrencê jî lîzin û yanê û em filmayê sêr dikin. Yanê jiyan jiyanê tabûrê pir baş derbas dibe. Zaten piştî yanê filma guhdar dikin yanê moralê tiştê dikin meşê şevê. Piştre zaten saet nehe nîva heval diçin xew dikin. Zaten yanê nobetê me ji wê hey. Yanî him sobayê me hey him du nobetçî henê 24 saetan nobetê digirin û him me hevalî ve derdikevine keşfê ji derdorê kampê him keşfê rojî dikin. Yanî bi hesp keşfê şevê ji wê heye bi sobayê derdikeve. Yanî giştî vê jiyanê tabûrê ez vê dibêjim. Em te spas dikin. Em ji we spas dikin. Wek me zanî rojane şervanên YPG û YPJ spora xwe dikin. Em ê niha bi îkû li ser sporê diskine, berpirsyara sporê em ê vê re nas bikin spora xwe li ser kijan esasê didin. Dem baş heval? Dem baş. Navê te bi xêr? Mezlûm Diwan e. Hûn spora xwe di vê tabûrê de ser kijan esasî didin? Em serî de wek ser sporê disekinin. Yanî em bên di spor di tabûrê tabûrê de em tabûrê de ne. Spor di tabûrê de tê dayîn. Ser esasê me yê perwerdeyê ye ew jî. Yanî ji bo ku beşekî ji perwerdeyê ye. Esasê mijarê fîzîk xurtkirin e. Bi çi awayî bi fîzîkê xwe bixê pratîkê. Di milî mijarê sporê de yanî bez tê de ye û di nav bezê de hereket heye, hereketê qamendo hene û derbasî sahê hereketa dibin. Zate rojane ew mijar heye. Yanî roj rojê jî zêde dibe. Yanî heta mijarekî de zêde dibe. Digîne asta pêşketinkî da zêdetir mezin ku mijarê sporê girêdayî fîzîk e. Lazim e fîzîk jî xurt bê di mijarî YPG'ê de bi taybet em wek di di Rojava de ji bo me gerek e yek ji mijarî me jî jî fîzîk e. Ji ber wê mijarê em wek ser sporê disekinin sporê me jî da zêdetir milî bez daye nefes e ji bo hakimiyetê ser sîleh heye. Ji di nav bezê de hin hereket tên dayîn wek hereketên qemendo ne. Di ser wê mijarê hevalên keç û xort in. Mecbûr dibe em miqyase bikin. Ser hevala miqyase bê ji bo ku hevalê keç û xort bi hev re dikin. Yanî di mijarên bi hevdu re Em wek YPG û YPJ bi hev re sporê xwe jî dibînin û ser wê mijarine em disekinin. Yanî em bên da zêdetir heval ser ewekî dimeşin. Yanî her du heval. Hevalên YPG û YPJ di mijarekî de derbas dibin. Spor jî bi şeklekî tê dayîn bi wê şeklî jî da zêdetir em her tim pêş de diçin. Ji bo ku di nav erazî de ye cografiyê me jî pir ji bo qamendo ji bo sporê pir musaîd e. Ji ber wê em sporê di ser esasê rojane sibê Em piştî îçtîmayî xwe digirin em derbasî saheyên sporê dibin. Saheyê sporê de jî wek me gotî jî em milê bez e. Piştî wê hereket tên dayîn. Ji bo ku vê mijarna de da zêdetir denetimê ser sîlehê çêbibe. Ketine cenga derwêş û siwaran. Ketine cenga gêran rengê derwêş û siwaran. Dikin şerê Turanan herbe li himber Muxlaciyan. Dikin şerê Turanan herbe li himber Muxlaciyan. Hatin parezvanên gel bijî bijî ye pege bijî bijî ye pege. Ebdula kezî hûnane li çeperan berxwedane. Ebdula kezî hûnane li çeperan berxwedane. Meydan qada şîrane li çeqelan revwîrane. Meydan qada şîrane li çeqelan revwîrane. Hatin parezvanên gel bijî bijî ye pege bijî gel bijî bijî ye pege bijî bijî ye pege. Dengvedana da holê li waşûkanî tê holê. Dengvedana da holê li waşûkanî tê holê. Her hêle û hêle û hêle ji eşrefiyê re hêle. Her hêle û hêle hêle ji girbestelê re hêle. Her hêle û hêle hêle ji girzîrû re hêle. Her hêle û hêle hêle ji rojava re hêle. Her hêle û hêle hêle ji rojava re hêle. Her hêle û hêle hêle ji rojava re hêle. Her hêle û hêle hêle ji rojava re hêle. Her hêle û hêle. Kî çêve? Keç û xort in wek agir in, yekîniyên şoreşger in. Keç û xort in wek agir in, yekîniyên şoreşger in. Li Rojavayê Kurdistanê kirine li. Niha bi me re şervanek YPJ'ê ji me re li ser rewşê Rojava biaxifê. Dem baş? Dem baş. Navî te bi xêr? Stêra Roj. Tu çawa kanê ji me re rewşê ku niha li Rojava çê dibê tu ji me re binirxînê? Yanî niha em dizanin li tevayî Rojava yanî şerek heye. Em bêjin mesela li her deverê wisa gel û Rojava giştî di nav em bêjin eger şerek jî nîne bê nav hazirtiyekê de ye li hember dijmin. Yanî dijmin li her wextekî de yanî êrîşî êrîşê werin çêkirin. Em bêjin hop taybet li Kobanê şer derketiye û şerekî wisa ne hêsan e, şerekî dijwar rastî jî li Kobanê diqewime. Li her sê aliyên Kobanê dijmin girtiye. Bi ser gelê Kurd ve tê ema li berambarî wê çi heye em dibînin şervanê di YPG û YPJ'ê rastî jî berxwedanîkê dikin. Hazirtiyê xwe li hember dijmin bi her wesîlakê dibê, bi her awayekî dixwazin parastinê Kobanê bikin. Nêlibin ku ev dijmin di nav erdê wan kefê yanê heta giştiye astekê yanê xwînê xwe dirijînin. Wek niha jî em li Efrînê rast e Mesafek di navberî me de heye. Em bêjin mesafek dûr jî di navberî me de heye, ema di milî rih de, di milî rastî jî fikir de em li gel hev ne. Em bêjin mesafe di navberî me û Kobanê de nîne. Ber ku rihê me, dilê me, rastî jî fikrê me bi wan re ye. Em roj bi roj wan re jiyan dikin. Em wan hîs dikin. Ji ber wê mesela em xwe li vê derê amadekariyê dikin. Mesela em bêjin di perwerdê de. Her wextanî ku di perwerdê de tê dayîn meselen li gorî wê em amadekariyê dikin. Em rewşê Kobanê dinrin, em di meselen Rojeke şerek were ser Efrînê jî li ber wê gerek hazirtiyê me jî li hember wê tiştî hebe. Tu wek şervanek YPG û wek jinekê tu şerê xwe ser kijan esasê dikî? Yanê em wek şervanê di YPG an temsîlê hereketê jin dike, em şerê xwe ser esasê rastî jî me got jî hember dijmin em dikin û li hember ev li hember her zihniyetek şaş li hember jinê tê meşandin em li ser wê esasê şer dikin. Em dixwazin meselen şerekî fikrî, şerekî em vê di nav xwe de em we'yekê bidin çêkirin di nav keçên hemû keçên Kurd rastî jî zanebûnek were çandin bizanibin ew jî dikarin sîleh dest xwe bikin ew jî dikarin parastinê bikin karê wan ne tenê mal in karê wan ne tenê di mala de rûnin bisekinin hindek parastinê wan bikin gerek keç her keçek Kurd bikeve vê zanebûnê ew jî dikare qilêşe dest xwe bike ew jî dikare parastinê bike wisa baweriyê xwe bi xwe çêbibe rastî jî xwe hîs bike ew xwedan hêz e û jin û her jinek jî xwedan hêz e ema gerek vê hêzê wan derkeve ji ber wê yanê destpêkê şerê me yê hundirî ev e û zaten şerê me yê derve de em em jî di per nav perwerdakê de ne her tim di nav nav û tevgerekê de ne rastî jî bikaribin tiştin yanê tiştin di nefsê xwe de di her milekî de em bêjin milê eskertî de di her milekî de xwe amade bikin ji ber demê pêş wek em bêjin zehmetî kat ser me em amade bin. Tu wek şervanek YPG her jinik niha te temaşe dikê tu çi dixwazî vê re bibê? Ez dixwazim ji wan re bêjim rastî jî ortix ji derkefin ji nav wê çar dîwarna rastî gerek ortix nê hûn derkefin carekê derdorî xwe min re bizanibin li her deverê çi dibe û mafê we wek mafê her însanekî heye ku hûn parastinê xwe bikin hûn nêrînê xwe bînin ser ziman hûn xwe bikin ku hûn hene rastî jî ev gerek jin vê heqê xwe bibîne rastî ev mafê we ye derkefin ortix nê Bêjin vê zincîrê koletiyê pê ve hatine girêdan van biqetînin ortixnê. Yanî govekê rastî jî bikaribin govekê bavêjin û tiştê herî mezin jî dikarin bikin. Spas. Heval niha em ê biçin çalakiyê. Em ê êrîşî mewziyê bikin. Mewziyek dijmin e. Em hedefê me ji vê êrîşê em vê mewziyê îmha bikin. Çi tê daye em îmha bikin û paş de vegerin. Zaten me grûpê xwe eyar kiribûn. Heval Rûnayê û heval Ristem diçin hevalê yanî pişê de darin êrîşê. Heval zaten heval Rûnayê bombe davêjê, heval Ristem parastinê wê dike. Zaten ez û heval Xwebûr jî li xetê pişt wan em parastinê wan dikin. Çawa hevala çalakiyê xwe kir zaten paş de vedigerin. Digerî çekilmê de zaten heval xwe parastinê xwe dikin. Him xwe xwar dikin him berî xwe xwedîşê xwe yên mewzî parastinê xwe dikin û zaten nuqteyê me eyar kirî heval gerî çekilme giştiyê biçin û derin. Heval tiştekî bêje. Em ê bernameyê xwe bi hev re berdewam bikin. Wek me dît şervanên Yekîniyên Parastina Gel çawa beşik ji perwerdeyê xwe yê leşkerî dîtin. Em ê zêdetir rûlê hevalên ku li milî parastinê diskirin, em ê rûlê wan di vê çalakiyê ku niha ji me re çêkirine em ê bizanibin. Navî te bi xêr? Berxwedan Efrîn. Dikanê ji me re rûlê we di her çalakiyekê de çi ye? Heval ev zaten demek em perwerdeyê xwe yê leşkerî, eskerî dibînin. Li ser fikirî çandê eskerî. Em yanî armancê me em xwe li ser vî çandê xwe pêş em vî çandê di xwe de biçînin. Çandê eskerî. Zaten berî vê me çalakîk pê anî, pêk anî. Ew çalakî li ser taktîkê, li ser mijarê taktîkê. Taktîk em ê çawa êrîş bikin, em ê çawa basqin bikin taktîkê sizmê. Yanî hemî mijarê taktîkê em me pêk anî di perwedê de. Tu wek li ser sîlaha bêksê diskine, rûlê we yê sereke di her çalakiyekê de çi ye? Zaten sîlahê bêksê sîlahekî giran e. Yanî em piranî di parastinê de diçalînin di mewziyê de. Hewce bike jî em dibin êrîşê lê ema piranî sîlahê Bêksê em li di parastinê de dişixulînin. Zaten di çalakiyê de rolê bêksê yanî sîlahekî giran e cî xwe de sabît e, me got yê parastinê ye lê ema hevalê me di binî sîlahê giran de sîzme dikin û em jî parastinê wana dikin. Di taktîk di bin sîlahê giran de hevalê me sîzme ser mewziyê dikin û em jî parastinê wana dikin bi sîlahê giran. Em ê hevdîtinên xwe di vê tabûrê de berdewam bikin. Em ê bêtir nas bikin her şervanek di vê tabûrê de rola xwe çi ye. Niha bi me re ye şervanek YPJ'ê Dembaş. Dembaş. Navî te bi xêr? Rûsiyar. Rûsiyar, tu wek şervanek li ser bêksê diskine, rola te di her çalakiyekê de çi ye? Em parastinê de ne. Demê heval sizme dikin, em dor de em ew dikin, parastinê hevalo dikin. Û hin cara jî em dikevin êrîşê jî. Carna mesela marê xwesa em dikevin êrîşê jî, min ne bi parastinê teng e. Ji bê yanî bi rastî jiyanê tabûra yanî nav YPG û YPJ yanî baş derbas dibe yanî bang yanî hemû jinên Civakê dikim tevlî refê YPJ'ê bin, xwe nav wê wê qirêjê wê zulmê wê derê derxînin tevlî YPJ'ê bin. Navî te bi xêr? Sûrxwîn. Dembaş Sûrxwîn. Tu wek şervanek YPJ'ê û wek jinekî bi taybet li ser sîlaha RBG'ê diskênî, tu çawa rolê xwe di şer de pêk tînî? Ev hin yanî di şer de yanî him ê parastinê û him jî dikare mesin têkeve ê êrîşê. Tu wek hevalek jin vê sîlaha bi te ne zehmet e? Na ne zehmet e. Erê ino dibên bi hevalî jin re dibên zehmet e. Em demî îradî me re hebise ne zehmet e. Mesela hevalî jin meselen dikarin her tiştekî bikin. Îradî wan heye. Erê ber digotin ino nikarin vî karî bikin, nikarin vî arbîceyê dest xwe kin. Em her jinik dikare rabike. Ino ne çetin. Vaye hatin şervanên şoreşê Vaye hatin şervanên şoreşê. Leşkerê rojê xwedî yê jînê Leşkerê rojê xwedî yê jînê. Vaye hatin şervanên şoreşê Vaye hatin şervanên şoreşê. Leşkerê rojê xwedî yê jînê Leşkerê rojê xwedî yê jînê. Tev bi hev re tev bi hev re bêjin kî ne bêjin kî ne YPG. Tev bi hev re tev bi hev re bêjin kî ne bêjin kî ne YPG. Yekîneyên parastina gelan e Yekîneyên parastina gelan e YPG YPG. Keç û lawê rojê digirin govendê. Keç û lawê rojê digirin govendê. Dest bi dest, mil bi mil, bi hev re gazî kin YPG. Dest bi dest, mil bi mil, bi hev re gazî kin YPG. Yekîneyên parastina gelan e. Yekîneyên parastina gelan e. YPG, YPG. Ji bo xweseriya gelê cîhanê, ji bo xweseriya gelê cîhanê. Meydanê. Bi xêr hatin hûn xêr hatin şervanên şoreşê YPG. Bi xêr hatin hûn xêr hatin şervanên şoreşê YPG. Keç û xortê welatê me YPG. Keç û xortê welatê me YPG. YPG, YPG, YPG. YPG, YPG, YPG. Bi vê awayî em giştin dawiya bernameyê xwe. Me nas kir şervanên Yekîniyên Parastina Gel jiyana xwe çawa bi rêve dibin di vê tabûrê de. Hezirtiyê xwe dikin ji bo ku parastina vê herîmê bikin. Em bi vê awayî bernameyê xwe bi dawî bikin, bimînin di xêr û xweşiyê de.